Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê. Hûn jî dizanin ku ewa demekî dirêj e nêzîkî sê meh e ku me nekarî ji ber hinekî astengiyên şexsî û tenduristiyê me nekarî em bernama Rojeva Rojava pêk bînin. Lê îro em gelek kêfxweş in ku carekî din ez û hevalê min, hevkarê min Ebdulbaqî Husênî em carek din bi we re ne. Em hêvî dikin, me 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 bi xwe gelekî bêriya we kiriye, em hêvî dikin ku hûn jî carekî din bikaribin werin ser şaşên Çarpel Medya û Peyv TV'yê û gudariya me bikin. Îşev mêvanê me gelekî helbet mijar rojeva Rojava ye. Mêvanê me birêzekî hêje serokê ENKS'ê birêz Nimet Dawûd e. Sekreterê ya jî serokê ENKS'ê ye. Elbet dê pirsê me gelek bin û dê axaftinê birêz Dawûd jî gelek bin. Em ê bi hev re em ê bi hev re vî bernameyê pêşkêşê cenabê we bikin. Belê em vîdyokî me hebû eger mimkun be em wî vîdyoyê bibînin paşê derbazê bernama xwe bibin lê pêşî pêşî em gazî dikin bira mêvanê me werin ser ekranê em silavekî bidinê paşê vîdyoyê bi hev re gudarî bikin. Belê birêz Nimet Dawud cenabê we bi xêr hatine serokê ENKS'ê û birêz hevkarê me Ebdulbaqî Huseyînî tu jî bi xêr hatî. Pêşiya ku em dest bi pêşiya ku em dest bi bernameya xwe bikin vîdyokî me ku te vîdyokî me li ser mijarê heye em wî bibînin paşê jî em dest bi xêr spas Belê. Kerem Belê fermo. Belê dubare cenabê we bi xêr hatine birêz Nimet Dawud serokê ENKS'ê û mamoste Ebdulbaqî jî tu jî bi xêr hatî. Pêşiya ku em dest bi bernameyê kin eger bixwazî hinekî li ser kurte jiyana rêzdar Nimet Dawud biaxivî dê gelek baş be û paşê em derbazî bernama xwe bibin. Belê gelekî spas kek Mêrza, êvar baş temaşevanên hêja bi navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin. Wego kek Mêrza jî got mêvankî me yê ezîz îro mêvanê me yê mamoste Nemet Dawud serokê Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriya ENKS. Mamoste Nemet mirovekî navdar e, siyasetmedarekî kevn e. Ez hêvîdarim ane li ser me li ser ekranê. Mamoste Nemet heger mişkilê te yê deng hebin tu dengê me dike ez bawerim tu dengê me dike. Ez ana dengê we dikim. Her bijî her bijî ez ana kurtejiyana te ji temaşevanan re bêjim ez hêvîdarim li me guhdar bikin. Mamoste Nemet di sala 1955 li bajarê Amûdê ji dayik bûye. Her wekî dijî xwendina xwe ya bilind li Zanîngeha Helebê beşê Metmatîkê, hejmariyê, di sala 1979 de tewaw kiriye. Dest bi karê siyasî ji mêj ve kirî ji sala 1971 ew ê dest bi karê xwe yê siyasî di Tevgera Niştimanî Kurdî de kiriye. Wekî dî jî di sala 1986 bûbû bûye yek ji serkirdên Partiya Pêşverû ya Demokrat li Sûriya. Vê dawiyê navê wê hatiye guhertin bûye Partiya Çaksaziya Demokrata Kurd li Sûriya. Ez hêvîdar im ka mamoste Nemet min navê partiyê rast gotibe. Na. Navê çi ka bêje? Partiya wekhevî, partiya wekhevî. Hûn wekhevîn û ne çaksazî ne, okey. Belê, belê. Bibûrîn. Partiya wekhevî ya Demokratî Kurd. Kurdistanî, Kurdistanî jê bilin yekstane. Yekstane, belê, belê. Ew jî ana serokê wê ji sala 2013 bûye serokê vê partiyê. Û ji 15 meha 11 2023 bûye serokê ENKSê an jî Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriye. Ez bawerim min baş got derheqê te mamoste Nimet eger tiştekî zêde li cem te hebe tu ji temaşanan bêje. Na na bes navê partiyê Partiya Wekhevî Demokrata Kurd. Belê belê gelekî spas. Baş kek Mîrza niza eger tu li gel me yî kek Mîrza dikare Belê ez li vir im. pirsê xwe ji mamoste Nimet bike û ji me herduka. Belê ez li vir im dubare ji mamosta re dibêjim bi xêr ser sera ser çava hatiye ku me qebûl kiriye hatiye bernama me elbet pirsê me jî gelek in û dê dê bersivê wî bi xwe jî dê dê em hêvî dikin ku têra guhdarê me têra temaşevanê me jî bike. Birêz Nimet Dawid cenabê we zane di ku digotin bihara Sûriyê ku dest pê kiribû germiyekî mezin û kelecanekî mezin li Sûriyê û her wiha li Rojavayê Kurdistanê jî dest pê kiribû. Di wî navbeynî de hêzên Kurdistanî jî êdî hatibûn ku hewl didan ku bêne bi hev ya jî bi hev re encumena çê bikin, pêk bînin. Li ser viya ENKS di 26ê Cotme 2011 de bi tevlêbûna PDKS, PDKNKS, PWDKS, PDPKS û PEKS Tevgera Reformê û Tevgera Ciwanên Kurd, belkî hinekî rêxistinên din jî hebûn ew çax tê de bûn, bi hev re bi hev re ENKS'ê damezrandin. Elbet şiyara herî mezin ê ENKS'ê ku Sûriyekî demokratîk û Sûriyekî bi bi herî kêm federal dixwestin. Federal dixwestin û bê beşar dixwestin. Her wiha li kêleka wî rêxistinên din jî hebûn ku ne li gel ENKS'ê bûn. Bi kurtî tu dikarî behsa destpêka ENKS'ê bikî û anha rewşa wî em ê hêdî hêdî bi hev re nîqaş bikin. Tamam, silav û rêz ji te re û ji hemî guhdaran re. Ez spasiya we jî dikim û ez kirim mêvan bernama xwe. Bi rastî yanî di 2011 de destpêka şoreşa Sûriya yanî hûn dizanin berî wê çaxê heyata siyasî jiyana siyasî li Sûriya tune bû. Û carekê me dî ku em li hemberî şoreşekê ne ku dixwaze yanî guhertinek gelekî mezin di hundirê Sûriya de bê kirin. Yanî miletê Sûrî bi tevayî û opozisyonên Sûrî ew jî yanî li hember rewşek nuh muqabilî rewşek nuh hatin bi rastî. Guhertinek gelekî mezin di hundirê Sûriya di dinyê û di herêmê de çê. Ême yanî ji Kurdan re tê sercilandin em Kurd berî her kesî yanî bi îtîbar em pêmayê tevgerek siyasî sala 57 de bûn berî her kesî di nav muarada Sûrî de em hatin cem hev û me karîbû hereka Kurdî li Sûriya têxista îtarekî de em karibin yekrêziya Kurdiya pêk bînin û helwesta Kurdî derbarê van tiştên nû yê tên Sûriya bi cî bikin. Ser vî esasî di sala 2011 26 meha deha de me Encumena Niştimanî Kurd li dar. Bi rastî wê çaxê 12 partî li ser seha Kurdî Sûriya hebûn, bes 12 partî. Deha ji van partiya Encumena Niştimanî Kurdî ava kir. Deh. Ê ku tevlî encumen nebûn di wê çaxê de, tevlî di pêşî de di hîwarekê de bûn jî pê re. PYD yek û wê çaxê şepêla pêşerojê jî tevlê nebû. Lê deh partiyên ku hebûn di saha siyasî Sûrî tevlî damezrandina Encumena Niştimanî Kurdî bûn. Li gel yanî munezematê ê ê jinan, ê rewşenbîran, fealiyatê mujtemeî yanî wê çaxê piraniya çalakvana û piraniya partiyên me beşdarî Encûmena Niştimanî Kurdî bûn û bi vî rengî me dikarîbû bigota ku encûmen yekrêziya Kurdî heta radeyeke baş pêk anî. Wê çaxê yanî ji Kurda re tê secilandin di warê daxwazê Kurdî de yanî daxwazê Kurdî jî kirin yek daxwaza me ew yek jê em Sûriyak pirnetew dixwazin, Sûriyak demokrat federal dixwazin, Sûriyak ku destûra wê mafê miletê Kurd jî rewa di destûra wê de jî cî bibe. Ev ji aliyê daxwazê miletê Kurd Sûriya. Ji aliyê din me cihê xwe di nav muaredê de didît. Me didît ku Kurd beşek in ji muaredê de aslan ê ku karê muarede dikirin ji sala 57 heta 80 Kurd. Yanî cihê me di nav miletê Sûrî û di nav şoreşa Sûrî de di nav muaredê de me cihê xwe dît. A di me dît ku çareserî Sûriya di wê çareseriyek siyasî be, çareseriyek ne eskerî be. Me karê eskerî û karê urfî me nepijirand û me got li Sûriya wê çareserî çareseriyek siyasî be. Ev yekrêziya Kurdî û pinerînaya Kurda berî her kesî di nav miletê Sûrî de bi cî kirin. Wê çaxê wilo hat damezrandin. Li kêleka wê paşê hevalê ê û PYD û ê din Meclis Şe'b Xerb Kurdistan ava kir. Ew destpêka wêna bi vî şeklî hat avakirin û Mencumena Niştimanî Kurdî cihê xwe di nav muareza Sûrî bi giştî dît û heta îro roj berdewam. Belê. Belê. Belê elbet em ê werin ew di xalekî dinê de heye ku li gel muareza Sûrî hûn hûn li gel wan in destpêkê de bi çend endamî dest hûn tevlê bûne niha çawa ne em ê pirsa wî bikin lê ez dibêjim di destpêkê de wek cenabê we jî behs kir gelek alî li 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 encûmen li pêkanîna encûmenê germ lê dinêrîn û li gel wî bûn û heta wisa bû ku hema bêje li hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê ji ji bêjin ofîsê wî li Qamîşlo, li Hesekê, Kobanê, Efrîn, Amûdê, Dirbesiyê, Dêrka Hemko, Dêrêk û Tilheme û Şam û Heleb û li hema bêje li her derî ofîsê wî jî vebibûn û bi hêzekî bi quwetekî mezin dest pê kiribû. Gelo niha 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 ew ê we çawa ne li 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 hem li Rojavayê Kurdistanê û di Sûriyê de hêza we ev ev ciyê ku we we Ofîs vekiribû hê ofîsê we hene tune ne çawa kar dikin dikarin kar bikin û sebebê wî belê. Deng deng. Dengê me nayê? Mamoste Nemet mamoste pirsa pirsa mektebê we kir îro ro rewşa we li hundirê welat çawa ye hîn mektebê we vekirînin peywendiyê we digel partiyên dî çawan in ha bi vî rengî ye. Fermo. Yanî bi rastî destpêka şoreşê û destpêka avakirina Encumena Neştimanî Kurdî wek min jê fêm jî kir li seranserî Herêma Kurdistana Sûriyê de Encumena Neştimanî ciyekî xwe yî taybet û bi rêzgirtin û û bi gelek yanî alîkarî di nav hemû deverê Kurdistana Sûriyê de Encumena Kurdî cih xwe dît. Xebatek bi rastî jî baş kir wê çaxê destpêka şoreşa Sûrî Kurd. Lê rewşa îro ge em dibêjin îro rewşa Encumena Niştimanî Kurdî çi ye bi rastî rewşa encumen yanî cihê xwe di nav rewşa siyasî di Sûriya îro ro de divê mirov di îtarê wê nade binirxîne. Yanî nayê cudakirin ji rewşa Sûrî bi temam. Yanî hûn giş dizanin ezema Sûrî. Yek ji ezematê herî mezintirîn piştî şerê cîhanî didwa di dinyê de. Li gor mesaheta Sûriya, li gor dewleta Sûrî wek dewletek biçûk, bi rastî hecmê karîsa ku di Sûriya de çêbûye hecmekî gelekî mezin e. Yanî Sûriya wêrankirina ku Sûriya dît û kuştina ku bi sedhezara xelk hatin kuştin û bi melayîna xelk tehcîr bûn û heta sîlahê kîmyayî tê de tê de hat bikaranîn, bi rastî yanî ezemat gelekî mezin çêkir. Ji xeyrî wê bi deha bi deha fesail û mîlîşiyat û munezematê îrhabî li seranserî cografya Sûriya ev 18 sal lê peyda dibe. A sisiya yanî Sûriya sahake di destêwerdana gelek dewleta di gelek dewlet jî destêwerdanê di hundirê Sûriya de dikin. Di vê rewşa han de Encûmena Neştimanî kar dike yanî rewşa siyasî bi giştî di hundirê Sûriya de di vê karîsa mezinî ku li Sûriya çêbûyî em di vê wedayî de kar dikin. Ji xêrî wê yanî Kurdistana Sûriya îro xerbî Ferat îro di bin seytara fesailê museleh de yê ku ser Tirkiya ve ne û hûn em bijî zanin rewş di bin siya van çekdara de rewşa siyasî jiyana siyasî ji xwe tune dibin û ji xêrî întihakat û xerabî û ceraimê ku li Efrînê tên kirin jiyana siyasî û emnî bi temamî di van devera de gelekî xerab. Di şerqî Furat de jî îdarak îdara vê mentiqê dike bi qiyada PYD. Ev PYD wek sulta wek hizba sulta di di şerqî Furat de di vê îdarê de cê xwe dibîne. Hizba sulta jî sulta û û samanên deverê hemû tişt di destê wê de ne. Rewşa xelkê bi rastî rewşek gelkî xerab e vê deverê jî. Yanî kesekî razî ji rewşa deverê tune ye. Çi ji warê meîşî bi, çi ji warê emnî bi, ana em di pêşiya mesela gelekî mezin de ne koçberiyek bêserûber xelgiş karê xwe û koçberiyê dike bi hezara xort xwendina xwe a bilind a camiî jê qut bûne. Yanî nerazîbûnek am heye di vê deverê de ji xêrî daîmen di metirsiya tehdîdatên ji derve de ye û rewşa emnî de. Encûmena Neştimanî Kurdî di vê rewşê de dixebite, di vê wez'ê ev ev wez'ê ku li devera Kurdistana Sûriya çi li deverê di bin destê çekdarên ê bi Tirkiyê ve bin yan di bin destê PYD de bin, di vê rewşa han de Encûmena Neştimanî Kurdî dixebite. Tebîî ye em li himber gelek tengavî û gelek ê ku li pêşiya me tên danîn ji destê vê sultahanê, gelek carî hûn dizanin ofîsê me tên şewitandin, hevalê me tên girtin, bi meha di zindana dimînin û tabûrekî mezin heta î'tîsamat û kar û neşatê me tên qedexekirin û tên îqtîhamkirin. Di van çend rojê dawî de jî belkî we bihîst li di îhtîfalatê Encûmena Niştimanî Kurdî di Adarê de xelk hatin îhanekirin, ev îhtîfalatana xerab bûn, çend ofîsê me şewitîn. Em di vî wezî de Encûmena Niştimanî Kurdî dixebite. Lê tevî wilo ez tekîd dikim ku Encûmena Niştimanî Kurd yanî hebûna xwe ji Dêrikê heta Efrîn ana hîna Encûmena Niştimanî Kurdî kar û xebata xwe dike. Li vê devera li devera Cezîrê mekatibê wê, ofîsê wê ji Dêrikê heta Hesekê, heta Qamişlo, heta Amûdê, heta Dirbisê ofîsê Encûmena Niştimanî Kurdî vekirîne. Tevlî van tengaya mecalisê mehellî di van bajaran kişa dihene xebata xwe dikin. Li Kobanê xebata Encûmena Niştimanî Kurdî berdewam e. Li Efrînê di fetra dawî de Encûmena Niştimanî Kurdî heft mecalisê mehellî li devera Efrînê ava kirine. Ev ev mecalisana jî karê xwe di nav miletê xwe de dikin. Yanî em nêzîkî miletê xwe ne di vê deverê de tevlî. Tengavî û zehmetiyê ku tên pêşiya encûmen lakin îro encûmen li ser nigê xwe ye. Gelek întîqadat û rexen li Encûmena Niştimanî tên kirin lê ev rexne û întîqadatê li encûmen tên kirin eger xelkê hêviya xwe di Encûmena Niştimanî nedîtan wê ev rexne jî li encûmen nekirin. Yanî Xelk hêviyekê ji encûmen dikin ku wan ji van tengaviya xelas ke lê em çi bikin? Ev îdara han dibin tiya PYDD'yî a ku şeraketekê qebûl nake bi kesî re tev hewldanê me yê berê ku hûn dizanin tê îtîfaqat me muhawele kirin û tev bi têk çûn. Yanî ez karim bêjim Encûmena Niştimanî Kurd heye li vê deverê tevlî ku tengavî tên pêşiya wê na lê hebûna wê di nav miletê wê na heye xebata xwe berdewam dike. Eleqatê wê, têkiliyê wê na bi etrafê dînî kurdî re ez ji we re bêjim me'lesef rawestiyayî ne piştî cara dawî mufawadatin di nav Encûmena Niştimanî Kurdî û Ehzabê PYNK de hebûn sala 2020 piştî ew mufawadat sekinîn ew danûstendinê jî di nav encûmen û van etrafê di jî sekinîne tev ana hinek hewldan tên kirin ku wê qeşaya di nav her du laya di bişkîne hinek muhawela dibin lê ez mexabin ez dibêjim tu têkilî û danûstendin di nav encûmena niştimanî kurdî û partiyên bi ser PYD'ê ve ê PYNK'ê tu danûstendin di nav wan tu heliye tu. Belê helbet pirsê min heye lê ez ê bizvirim ba mamoste Elbaqî ka ew li ser wan axaftinên te ew çi dibêje û ya jî pirsê wî yê din li ser van ew ka ka tiştek wî heye dîtinên cenabê te ka tiştek wî heye bira pêşkêş ke kerem ke. Belê spas kek Mîrza. Na tiştê mamoste got bi rastî hemî durist in. Ez karim vê bêjim raportek mafê mirova derket ew jî jê bêkomîta navdewletî got tiştê got Sûrî çêbû ev de 13 salê wê Yanî dibêjin zêdî nîv milyon însan hatî kuştin. 230,000 kesên sivîl hatine kuştin. Wekî dî jî 160,000 hatinin windakirin. Ji bilî wilo jî 15,000 kes di bin eşkencê hatine kuştin li ser destê rejîma Sûrî û 14 milyon kes ji Sûrî tawanbar bûn an jî koçber bûnin. Çi li hundirê welat çi ji dervê welat. Bi taybetî dervê welat zêdî 10 milyon kes ji dervê welat in dor di du heta 4 milyona jî li hundirê welat belav kirîn. Ev tişt rast e. Wekî dî mesela tevgera Kurdî siyasî yanî mixabin taban yanî ana dilê me dêşi wexta tevgera siyasî Kurdî heta îro ro wilo belawela ye. Yani ne li ser hev e. Yanî tê bîra me ji dema destpêka partiya yekem 1957 ku dest pê kir, piştî wê terî mesela çep û rast hat holê bû veqetandin di nav partiya de. Lê dîsa jî mamoste tiştekî baş got yanî heta 2011 jî partiyên ku hebûn li ser em bêjin meydana meydana tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistan ne zêdî 12 partiya bûn û wego got jî deh ji wa ketin ENKSê an jî Encûmena Niştimanî Kurdî. Lê di vê dema dawî de di va 13 salê dawî de bi rastî jî gelek partiyên lawaz hatin xulqandin. Ew jî xuyayê malê siyasî mal yanî pere hatin dest wa diriya dewleta de, diriya dewletên herêmê de, diriya munezamata de ew bi xwe jî yanî wek dibên berjewendiyên wa tê de hebûn heta ku ev perçebûn û jê bê teşerzum bi erebî yanî gelekî belawkirinek gelekî bê bê bêsînor hat kirin ku ev partiyê ha pir çêbûn. Lê dîsa jî em karin bêjin kesên ku îro ro li ser erdê dişxulin tevgera siyasî ya Kurdî ew encûmen e û her wekî dî jî rêveberiya xweser heke em bêjin rêveberiya xweser bi partiya PYD an jî ew partiyên dan dor xwe wek ew Tiştekî tînî bîra mirov dema ku Hafez Esed serokê Sûriye hazir bû û Cebhel Weteniyê çêkir, eniya pêşverû. Partiya herî hakim Be'es bû lê belê gelek partiyên dî jî dabûn dor xwe bi navê Erûbe, bi navê Ereba lê hemî wek partiyên kertonî bûn yanî ne bêqîmet bûn. Ti rola wa di ne di Sûriya de û ne di nav milet jî gelkî kêm bû. Îro ro îdara zatî teqlîda wê dike, teqlîda rejîma Be'es ya ku berî 50 salî an jî an jî berî em bêjin 30 salî hebû wê tîne bîra me bi va partiyên ku dora xwe civandinin. Cihê mixabiniyê ye ku gelek hewldan çêbûn, çi Hewlêr yek çi Hewlêr di du peymanên ku çêbûn. Çi Duhok yek di navbera ENKS Hewlêr û Duhok belê. Hewlêr yek û di du û Duhok yek. Di navbera partiyên ENKS û di nav partiyên vê çaxê navê dikirin tevdem. Mamoste jî dizane vê navî. Mixabin tiştek bi ser neket. Vê dawiyê Amerîkaner hewldanek baş kirin. Frensiya hewldanek baş kirin. Brîtaniya hewldanek piştî Frensiya kirin. Gerek ew rêkeftin yanî ana wek gazinekê ez karim bikim ji ENKSê jî û ji em bêjin rêveberiya xweser digel ku rêveberiya xweser guhdarî keskî nake yanî gerek her her aliyek eger bêj du beşin her aliyek ji aliyê xwe ve hinek tenazulat hinek yanî berxwe bide ku ne hemî tiştê ku dixwaze pêk were ji bo ku mesela yanî pêmanî kêşa kurdî li Rojavayê Kurdistan bê parastin û ev xelkê me yî mayî wek ku mamosta got gelek insan tawarbe bû tewarbûn bûn yanî koçber bûnin kêmanî em va biparêzin em karin bihêlin ku ev ji ji welat dernekevin û karibin pêşerojê de bibin dengê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li hemberî rejîmê. Ez ê li vir bisekinim mamoste Mêrza ji ber gelek pir tişt henin ez naxwazim. Belê belê gelek tişt henin. Belê carek din ez ê birêz Nimet ez kê bipirsim. Helbet we behsa Peywendiyên navbeyna NKS'ê û PYD'ê kir û dawiya ha jî cenabê we behs kir got niha carekî din hevdîtin heye. Gelo ew hevdîtin li gor cenabê we tu hêvîkî jê heye di vî di vî rewşî de? Wela tu izna min bide ez ê bes yanî sala 2020 bi mubadera Fransî bû eslê wê mubadera Fransî bû dûr bi mubadera bi riayeta Amerîkî û mubadera Mazlûm Ebdê Qadî Quwatê Qesed yanî em ket me qebûl kir ke em têkevin mufawedata bi hev re li ser esasê riayeta Amerîkî û bingeha van mufawedata jî wê îtîfaqiya Duhok be. Îtîfaqiya Duhok jî li ser sê astayên siyasî, îdarî, eskerî. Em ser wî esasî em ketin mufawedata. Bes ez teznê bide zêvenan pirsgirêkî bêjim. Van mufawedata de eger derfet hebe ez bêjim baş e. Fermo fermo. Pêşî mufawedat di orta ENKS û PYD bi tena xwe bû PYD ji bo em bigihên nerînek siyasî, ru'yak siyasî bi nisbet wed'ê Sûriya giştî û çareseriya qediya Kurd. Ev yek mîlefek. A di dua em karibin lêvegerek Kurdî ava bikin. Lêvegerek Kurdî. A sisiya em çawa karibin beşdarî vê îdarê bibin, îdara ev îdara ku em heye em çawa tetwîr bikin, em tevlê bibin bi şteraketek heqîqî. A çara mîlefê emnî, ev çar mîlef li pêşiya me bûn di mufawidate de. Ji xêrî van çar mîlefa hinek xal hebûn me bi bi qesedê tenê re munaqeşe dikirin. Ew xalana başqe bûn, wê me digot heta em bigihên netîcakê wê tevlî îtîfaqê bibin. Ew jî yanî ew xalê ku me digotin jî yek jê windabûna yanî mesîrê ev ê ku winda bûne ji ji gelek hevalê me hinek hevalê me mesîrê wan keşf bin. Di do mesela xwendinê û telîmê em çareser bikin. Sê mesela eskeriya neçar em bi hev re munaqeşe bikin. A di mesela eleqe di nav bera wan û PKK de yanî hebûna PKK û dewra PKK li vê de ev mewdûana li kêleka mufawedata dihatin munaqeşekirin. Di mufewedatê me de me ru'ya siyasî temam kir. Em tefiqîn li ser ru'ya siyasî me tewqîh kir. Piştî du meha ji mufawedata ru'ya siyasî hat tewqîh kir. Û me lêvegera kurdî jî me bi dawî kir. Lêvegera kurdî jî me çêkir. Em hatin mîlefê sisiya mîlefê îdarê hinek xal ji îdarê jî me temam kirin û li wê de mumethilê Emerîkî bûn wextê întîxebatê Emerîkî çûn Emerîka di wê valaya ku Emerîkî çûn Emerîka di wê fetrê de me'el esef PYD êrîşek tund di îlama xwe de anîn ser Encûmena Niştimanî Kurdî û tîhamatê mezin û xiyanet û Erdogan îlâ axirihî bi me vekirin, hinek heval girtin, hek mekatib yanî êrîş mekatiba kirin. Ew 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 îftiala wê ezemahan me tefsîr kir ku dixwazin wan mufawedata rawestîn û bi rastî jî wê çaxê mufawedат hate rawestandin. Piştî hat rawestandin di hezîrana sala 2021 de wesîqa demanat hat tewqî'kirin. Wesîqa demanat ji şês ji şeş xala sefîrê Fransî tewqî kir û Mezlûm Ebdê Qaidê Quwatê Qesed tewqî kirin ji şeş xala ku bibe ew ew wesîqe bibe esasek ji bo mufawedat vegerin berdewam bikin. Ew her şeş xal yek jê divê mufawedat berdewam bibin di cê gihiştî heta cê gihiştî yani ew tişt mîlefatê me xelas kirine venegerin paş cê em gihîne ji wir dest pê bikin. Di dom beyanek îdara zatî derxist di sala 2019 de beyan di meha 12 derxistin di wê beyanê de teahud dike îdara dibêje Encûmena Niştimanî Kurd û partiyê wê tu hewcey tu ruxseta nabin. Mekatibê wan û çalakiyê encûmenê û partiyên wê ne bi hewceyî tu ruxsanê tu pirsgirêkê qanûnî vê derbarê tune ne serbest karin karê xwe bikin. Divê ew jî cî bigire. A sisiya divê întihakat bisekinin derheqê Encûmena Niştimanî Kurdî. A pênca divê ev şerê îlamî di navbera her du terefan bisekine. Axir ev xalana gotin wê bibe esasê berdewamiya mufawedata û bi tewqî'a Bronstein sefîrê Amerîkî û tewqî'a Mezlûm Ebdê, lakin me'el esef ev wesîqe neketin tenfîzê de û ji wê çaxê de rawestiyayî heta ana. Aniha hinek hewldan ji qîbel Amerîkana ji qîbel Fransiya dîsa çêdibe bo berdewam bibe. Ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî yanî ji xwe ji bo ji bo yek helwesta Kurdî ji bo merhelê em tim hazir bûn ku em vê meselê yanî bigihînin sera bes li ser esasekê mufawadatek bi mane be, bi netîce be mesleha miletê me tê. Îcar ez vegerim li ser bû ez hewldanê ana tên kirin me got ev hewldan tên kirin bes hîn neketine tenfîzê tu muqterehekî wilo eşkere hîn nebûye bes dawa heye ji qîbel Amerîkana ku carek di tiştekî wilo bê kirin. Ji xwe wek min got yanî ew wesîqa zemanata Amerîkana û wan û Mezlûm Ebdî tewqî kirî ê melceme tiştekî baş e. Lakin em tim dibêjin em têkevin mufawedata dê mufawedatin bi mane be û ne bê dawî be yanî wextekî zemenî muheded jê re be jê xilas bin û em karibin bi hev re bigihên şeraketek heqîqî di hemû wara de çi yanî şeraket gava em şirîkek qirara siyasî bin, şirîkek qirara îdarî bin, şirîkek qirara yanî axir wê çaxê danûstendin wan mesela hel dibe. Belê mamoste Mîrza got derfetê bidime ez ê pirsekê Kerem ke mamoste. Aha. Yani baş e mamoste Nimet îro re wexta Amerîkan ne li holê bin an jî Frensî an jî Brîtanî hûn bi xwe Kurd bi Kurd hûn nikarin vay meselê berdewam bikin û vê rêkeftinê berdewam bikin. Li vir kek Sedîq Şernexî nivîsandiye ez ê ji te re bixwînim belkî li cem te nexuya be. Dibêje çima yani hûn her du teref çi ENKS be çi cemaeta rêveberiya xweser bêguman di wê di cem PYD'ê re Kutlak heye, kutlak insanek ya kare tefahumê bi war bike yanî. Çima hûn yanî hûn xwe bi xwe nêzîkî hev nabin, hûn karibin bê va alîkariya ji dewletên zilhêz û. ku hûn vê rêkeftinê berdewam bikin. Fermo. Ji xwe tiştekî baş e eger me karîba bi rastî bê tu kesî me karîba li hev bikira wê tiştekî baş ba û wê cê ser bilindayê ba. Lê tecriba me heye yanî tecriba Tifaqa Hewlêr, Tifaqa Duhok û mufawedatana xuya dike em bi tena xwe em nikarin yanî Ma'al esef em em re'ya me wek ene kes em dibêjin PYD wek îdeolojiya şeraketê qebûl nake. Şeraketê qebûl nake vê meselê. Û yanî me nikarîbû em vê meselê bikin. Her em karibin bikin divê terefek hebe, terefekî ya wesît be, raî be ew ê bêtir Mebesta te da min bi yanî wek Amerîkaner wek Fransîya got di holê de bin baştir e hûn ê bigihên hev baştir e hûn ê. Wê baştir be belê em wilo dibînin yan wextê Hewlêr Duhok Serok Mesûd gavin gelekî baş avêtin maalesef yanî dîsa di tengaviya de qebûl kirin piştî ew tengavî diçûn nigê xwe lê xistin yanî marûf bû Tifaqa Duhokê 22 duê meha 11 me Tifaqa Duhokê kir wexta ku ko ku DAIŞ di Kobanê de bû wê çaxê piştî Tifaqa Duhokê mubaşereten me tewqî kir piştî wê mubaşereten Berlemana Kurdistanê muwafeqe kir ku pêşmerge herin Kobanê û mubaşereten Tehalûfa Dewlî jî musaeda teqdîm kirin û bûn alîkar di şikenandina DAIŞ û tehrîra Kobanê de û serketin serketin çêbû. Piştî ew ew daane hatin guhertin. Tamam. Belê, belê, spas. Kak Mêrza Kerem bik fermo. Belê, mamosta Elbaqî tu zanî 100 salê hay dawiyê dîroka cîhanê nîşan kiriye di Rojhilata Navîn de heta dewletên zilhêz ji bo dewletbûna welatekî, xelqekî nebêjin erê ew xelq nikare bi serê xwe bibe dewlet û nebiye jî heta niha. Bêguman. Niha rewşa rewşa Sûriyê jî rewşa baş Rojavayê Kurdistanê jî dîsa wisa ne em dibînin ku li li Başûrê Kurdistanê hê jî ev mesele di wî ewkî de çiqasa di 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 kîja merheleyê de ye. Belê heta ew dewletana nebêjin erê û ew dewletana daf nedin ew nekin piştgirî nekin em dizanin ku li Sûriyê bi bi hêzên Kurdistanî ya jî hêzên Sûrî bi xwe jî ne dewleta Sûriyê dikare biguhere û ne jî li Kurdistan li Rojavayê Kurdistanê dikare nîzamekî ku em dixwazin pêk bê. Lê ji bo min balkêş cenabê te ku behs kir dibêje di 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 hevpeymana me de ya jî di axaftinê me de me li hev kiribû ku ji bo ku ofîsên we û karên siyasî ku hûn li wê bikin PYD bi xwe ew kek beyanekî derxistibû ku pêwîstî bi tu tiştekî nîne, tiştekî qanûnî nîne. Lê em dibînin eva cara duem ez dibihîsim heta du hefte berê dîsa qanûnekî derxistine dibêjin heta 15 rojî eger ev rêxistinana ev partiyana serî lê nexin ji me îzin negirin dê em ê rêya wan bigirin wana qetah bikin û ji bo wî jî rabûn tevgera ciwanên şoreşger ku dibêjin di pêşî de avêtin ser ofîsên ENKS û hineka şewitandin hineka nizanim çi kirin xirab kirin û ji wan re bi sinyalekî dana binêrin ku hûn neyên ji me îcaze negirin em ê nehêlin hûn ew bibin. Îca di vê rewşî de di vê rewşî de di vê ewkî de hûn wek cenabê te te jî got hûn ê çi qasa bi wan bawer bin ku bikaribin eger ev dewletên zilhêz ya jî dewletên ku li wê quweta wan hêza wan heye û wana jî mecbûr in û dê çawa rê bidine we ku hûn bikaribin bi asanî bi rehetî li wê karê xwe bikin û çawa bi wan bawer bikin. Yani xwe her hewldanek çê dibe nêzîkbûna tevgera Kurdî bê kirin, xiwarek dest pê bibe. Her hewldanek tê kirin tu dibînî li kêlekê ev întihakat û ev karê xerab tên kirin ji bo van muhawelata têk biçin. Têk yanî bêhna bêhna vê vê. Vê bir vê yanî destpêşkeriyê hat, bêhna wê hat, dest pê kirin êrîşî ofîsê encûmen kirin û û xiyanet û baraj welatê me yî û axir û ev biryara gi vê îdarê derxistî heta sîhê meha sisiya ê ku ruxsat nestendiyê wê qedexe bibin. Yanî emeliyen ew teahuda yanî îtîrafê bi wê teahuda gi berê derxistin di hevdê meha 12 di sala 2019 ew emeliyen wêna têk dibin. Ev jî yek ji aloziyê datînin pêşiya eger ku îmkan hebe hîwara kurdî dest pê bibe. Em hêvî dikin uqela ê wan ê bi aqil bi nav wan de û ê yanî zarfê dewlî û zarfê îqlîmî bîr bibin û û ewda li mentiqê gelkî bilez tên guhertin bîr bibin karibin guh medin van kesê ê kevra û kelema datînin pêşiya yekrêzî û yekhelwesta kurdî bi aqilmendî teserruf bikin, rê bidin xêrxwaza ku em karibin bi rastî yanî yekhelwestek kurdî ava bikin di vê merhelê de wê tiştekî baş be. Belê mamoste. Niha ene kesê li Efrînê ofîsa wî heye. Gelo li Efrînê ene kese ji dewleta Tirkiyê ya jî ji îdara wê derê îcaze girtiye ku ofîsa wî lê vebe? Na qurban tu ofîsa encûmen li Efrînê tune. Me ofîs hîn venekiriye. Me mecalisê mehellî ava kirine, mecalisê mehellî. Yanî her bajarek meclisek mehellî heye û di her heft bajara me mecalisê mehellî ava kirine. Bi giştî jî her heft me meclisek Efrînê a mehellî mentiqa Efrîn ava kiriye û karê xwe ev heye çend mehek dixebitin belkî hûn jî dişopînin yanî hinek karê xwe dikin û îhtîfalat û munasebat û û hinek tesrîh û beyanat derdikin karê xwe dikin. Belam mektebek resmî, ofîsek resmî vekirî heta aniha tune ye û eger em yanî me nête me biryarek me heye em ofîsekê ji meclisa xwe mehelî li wê dekê vekin biryarek me heye heta ana me venekiriye em dibêjin bi hewce nabe em iznê bixwazin ku em ev biryar raya me ye, ev raya me ye û em dibêjin em bi hewcey nabin ge em iznê bixwazin em vekin em ê vekin bê izin em ê vekin. Ew biryar a me ye. Belê. Belê mamosta Elbaqî eger di vî mijarê de tiştekî te hebe kerem ke bêje eger na mijara xwe derbazê mijara duduya dibe. Nawla ez dixwazim silavê ji bo hemî kesê ji me re dinivîsînin silav û rê ji bo wa bêguman xortekî gorim kurdê me yê bakur nivîsandibû gotibû tiştê ku tirk bi serê me kurda dikin çi ji aliyê ENKSê ve çi ji aliyê rêveberiya xweser Osmaniyan tînin bîra me ku çawa 400 salî me xistin bin destê xwe. Yani ew pirsê ji bo Ahmet dibêje nû gerek em hayê me ji Tirka hebe. Li vir jî Doktor Fêsel Xelef silav û rê ji bo wî dibêje çima hûn mamoste Nehmet her got tiştek rêveberiya xweser çewtiyekê dike, şaşiyekê dike hûn derkevin pêşiya ofîsa United Nation ya dewletên navnetewî hûn protesto dikin. Dibêje çima ana hûn Efrînê û nikarin tişkî wilo bikin gelek tişt însan tên kuştin bi taybet ev lawkê biçûk yê dawî hatibû kuştin çima we li wir protesto nekir. Ez bawerim pirsek me li ser Efrînê heye ne mamoste? Ne belê pirsa me li ser Efrînê heye em ê di wê de em ê di wê de li ser wan biaxivin. Baş e. Baş baş e. Her pirsa xwe ya di mamoste. Belê em derbasê xala xwe yê duduya dibin. Dibe 13 sal li ser şoreşa Sûriyê derbas bûn. Îro rewşa Kurdan li Rojavayê çi ye? Wextê ku em behsa rewşa Kurda dikin, rewşa Kurdên sivîl dikin ku xelqên adî li li gund û li şe bajar û li nizam çi jiyana wan, xwarina wan û û û tirsî û metirsiyê wan gelo çi ne? Bi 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 û çareserî dê çawa be dîsa? Wela ez dibêm ez dibêm piştî 13 sala ji şoreşa Sûriya em ê li ser du beşa bisekinin. Kerem kî. Em wek Kurd wek qediya Kurd giyan çi derecê piştî 13 sal. Carekê di asta siyasî de û carekê di asta meydanî de asta. A hundirîn de a jiyana xelkê de em ser her du asta dikin. Asta siyasî de ez vê nabêjim ku ême yanî hûn giş dizanin berî 2011 li Sûriya wek me got jiyana siyasî nebû. Muarada Sûrî jî ke muarada nebû, muaridîn hebûn, kesên muarid hebûn, xebatkar û munadil bûn. Lê muarada karê muarada nebû. Em Kurd jî yanî wê çaxê qediya Kurdî di hundirê Sûriya de wek qediya hundirîn dihat wesifdan, qediya daxiliye dihat wesifdan. Bi muzekirata, bi giliya, bi hevdîtinên partiyên Cebhel Weteniye Teqedumiye me dawa metalîbê Kurd dikirin bêtir di rahiştina zulm û zor û tadaya gul Kurd tê çi ihsa be çi hizam be bi vî şekilî dihat kirin. Yanî Ereb dibêjin wek mezlûmiye Kurdiye dihat xuyakirin wek qediye daxiliye. Piştî 2011 ne ew rewş e. Nema Kurd qediya Kurdî li Sûriye û qediya mezlûmiye ye. Ême em dibêjin me karîbû di warê siyasî de xastan Encûmena Neştimaniya Kurdî û xebata wê di hundirê muarada de û têkiliyê wê di nav yanî heyatê muarada de me karîbû qediya Kurdî ji qediyek daxilî bikira yek ji qedayê esasî di hundirê Sûriye. Me karîbû bikira. Ana mehfelek dewlî namîne, muteberekî namîne ê ku pirsgirêka Sûriya tê munaqeşekirin. Di hemû civînên ku tên kirin him Kurd lê hazir in, wefdekî Kurd yanî mumethîlînên Kurd lê hazir in û him jî mesela Kurdî jî tê îsarekirin. Û evaye jî bi rastî tiştekî yanî destkeftiyek baş e bi nisbet qediya Kurdî. Li ser mistewa wesaiqa di xebata xwe de me du wesîqê muhim întîza kirin. Yanî wesîqa ku me bi îtîlafê re tewqî kiriye ji 16 xala, di wê wesîqê de cara yekê yê îtîraf dibe teban ji xibel muarada Sûrî bi çavdêriya dewletên ê ku piştgêriya îtîlafê dikirin. Ew wesîqa hanê eşkere tê tê gotin ku Sûriya dewletek pirnetew e. Di wê wesîqê de tê gotin ku îtîrafek bi hebûna qewmî a Kurdî li Sûriya tê kirin û divê mafê Kurdî rewa di destûra Sûriyê de cîbicî bibe. Di vê wesîqê de di yanî gelek xalê bi rastî hêja di wê wesîqê de hene. Rast e ne li gor dilê me yî heta dawî, lê îtîrafek bi hebûna Kurd û bi heqê Kurd û bi mezlûmiya ku Kurd bi serê Kurdan hatiye, îtîrafek pê dibe. Carekê îtîraf dibe ku Sûriye dewletek pir netewe û dewletek muteeddid el qewmiyat we seqafat cara ewil tê kirin, ne Sûriya Erebiye ye. Ew wesîqat tarîxî ye, eger îltîzam pê dibe, îltîzam pê nebe, ji tenasul jê dibe, ew giş rast in, lakin wesîqat hatî tewqî'kirin, wesîqat tarîxî. A di du wesîqa beyana Riyad Itnîn. Beyana Riyad Itnîn beyanek wek gişa hûn tê dibêjin. Beyana Riyad Itnîn tê de eşkere îtîraf dibe, dibêje الشعب السوري لسوريا الشعب السوري يتكون من العربي والكردي والسرياني والأشوري إلى آخره. يعني الشعب السوري ji van mukewînata pêk tê Ereb, Kurd, Suryan إلى آخره. Dibêjin Sûriya dewletek pirnetew, Sûriya dewle muteeddidet el-qewmiyat we seqafat wek Erebî. Dibêje di wê beyana Riyad de ku Kurd tûşî siyasetê çewt bûne, divê ew siyasetana bisekinin. Dibêje di qediya Kurdî Sûriya qediyak wetenî bi imtiyaz û divê hemû mukewînatê Sûriya ê qewmî bigihên heqê xwe di destûra Sûriya de. Ev bi îtîrafa muarada Sûriyê di bin çavdêriya çend dewletê Erebî de ye li Riyad hatî tewqî'kirin, di bin çavdêriya dewletên ê muhtem bi şe'nê Sûrî de. A ji vê gişî jî ev wesîqe tê behsa Kurd tê kirin. A di jî ev wesîqe, ev wesîq beyan Riyadetîn bernamecê emel yani ew ew yani bernamecê ku wê li ser wî esasî merceya Heyet Tefawud. Di mufawedata bi nîzam re. Yanî wextê ku tefawud mufawedatê mubaşer bi nîzama Sûriyê re bike wê li ser esasê van xalê dê beyanê de wê nîqaş bikin. Ev her du wesîqe tenesul jê dibe, hinek jê direvin, nerevin lê wesaiqên tarîxî ne hatine tesbîtkirin me Kurda întîzah kir. Eger em nebana di nav muareza de û me cihê xwe di nav de nedîta û me xebat nekira, bêguman eger em li van dera ne hezir bana wê ev îtîrafata na jî tune bana. Yanî ez karim bêjim di warê siyasî de qediya kurdî bûye yek ji mîlefatê esasî di Sûriya de, bûye qediya ku dewletê îhtimamê pê dikin, wesaiqên nivîsandî derheqê kurd de hatine kirin û hebûn Hebûna me û berdewamiya me di vê meseleyê de tiştekî gelekî girîng e. Ev di warê siyasî de piştî 13 salan me karîbû ev tiştaya îcaz bikira. Di warê meydanî de yanî wek pêşî min ji war got aniha Kurdistana Sûriya dibin du ciya di carekê dibin saytara fesailê çekdarî ê bi ser Tirkiyê ve rewş li wê dekê Ma'al-esef gelekî xerab e û rewş li welatê bi Şerqî Firat jî menatiqê Kurdistana Sûriya ê li Şerqî Firat jî di bin sulta PYD'ê de rast e îdara tê rast e tiştek hin bi rê ve dibin lakin jiyana xelkê bi şekil am xelk jiyana xelkê ne jiyanek durist e xelk gişt di qeleqekê de dieyişin xela e xaseten mesela koçberiyê Qet'an roj bi roj zêde dibe, metirsî daîmen metirsî heye, ev qeleqa han heye û neyekrêziya kurdî jî dibe sebebekê bêtir teweturekê li cem xelkê çêdike. Em dibêjin parastin, parastina deverê ne bi qeweta eskerî tê parastin. Parastina deverê bi siyasetê hekîm tên parastin. Çiqas siyasatê hekîm û mewdûî bin, ew siyaset kare me biparêze di vê aloziya wetayê Sûrî û tedequlatê dewlî û tûşê dewleta tê de. Em eskeriyê ne himberî xelkê re ge em karibin bêjin em ê sînorê xwe biparêzin. Na, em karin bi siyasatê aqilmendî, bi siyasatê hekîm, bi siyasatê xizmeta berjewendiyê miletê me bike. Em dosta ji qediya xwe pir bikin, dijmina ji qediya xwe hindik bikin, van siyaseta me nêkarîba bêtir devera xwe biparesta. Yanî wextê sala 2014 biryarek hebû em û PYD bi hev re qut bû deng tê. Belê belê deng heye mamoste. Deng heye baş xweş. Sala 2004 biryara me ev bû em bi hev re îdara merhelîye mueqete lil menatiq el kurdîye wel menatiq el muştereke em bi hev re qerarek me bû em bi hev re deverê em îdarekê ava bikin bes ev ev avakirin ji bo du tişta bû yek jê parastina deverê û yek jê temîna pêdiviyê xelkê li vê deverê. Em bi hev re menê ava bikira, lakin me'el esef qebûl nekirin, ille bi tena xwe ava kirin. Ne bi siyasetek maqûl dever parastin, bi wan siyasetê çewt Efrîn jî çû, Serêkaniyê jî çû û menatiqê me daîmen muheded in û pêdiviyê xelkê jî heta aniha yanî heta astekê xelk nerazî ne ji rewşa xwe. Yanî rewşa me siyasiyên em dibêjin me gavek avêtî welew ne li gor tumûhatê me ye lakin ke warê siyasî de em xebitînin di warê hundir de jî gelek tengahî hene tiştek mana pêrîs ba parîsê li siyasetê eqilmendî û yekrêziya kurdî ev yekrêzî jî divê em giş herîs bin pêk bînin. Belê. Mamoste Elbaqî di vê mijarê de tiştekî bêjî? Belê wela dixwazim bêjim. Bêguman yanî îro du teref em bê vê nevên du terefên Kurdî henin her du kar dikin. Yani îdara zatî eger bê mesela îdeolojiya wê bana bi rastî jî tiştê ku bi dest xistinin tiştekî gelekî baş e. Wê çaxê heger siyaseta wê dûrî îdeolojiyê ba û mesela netewî tenê ba wê ne Efrîn biçûna û ne Serêkaniyê û ne Girê Spî jî wê biçûna. Û ev tiştê ku bi dest xistine di va 13 sala de wê pirtir bana, wê geştir bana, wê kêşa kurdî ya netewî xurtir bana, wê karîbûna tiştin baş bi rastî qezenc bikirina, wê herêma me Rojavayê Kurdistan ne kêmî herêma Başûr bana bi rengekî ji renga. Lê mixabin vê siyaseta çewt an jî îdeolojiya ku li cem wa hişt ku ev gelek xisaret çêbibin. Tiştê baş heye îro ra em bêjin qesed e bi we hêzê xwe yê leşkerî yanî ew bivê nevên wexta xelk dizanin yanî qesed e an jî hesed e hêzên Sûriyeyê Demokrat piraniya wa xelkên dîn in lê belê dîsa jî bingeha wê Kurd in. Wexta behsa wê dikin dibê ew hêzek Kurdî ye. Heke em karibin sûdeyekê ji vê hêzê bigirin wê tiştekî gelekî baş bi ku têkeve xizmeta netewa Kurd. Ne têkeve wê xizmeta nazariya tobawî in wela em Kurd û Ereb û fila em hemû biran in û îro ro em dewletek dewleteke çê dikin ji bo hemî netewa ne îro ro xwe biparêz herêmê xwe biparêz karibe kêşa xwe ya Kurdî bikî reqem yek dû re ev meselê dîtir tên reqem du û reqem sê hejmar du hejmar sê. Yani rêveberiya xweser karekî yani eger yani karîbûna karekî baştir bikirina li gor va imkanatê di nav destê wê de. Em werin ser ENKSê. ENKSê bi rastî cihê xwe di nav hêzên opozisyonê dît û karîbû wek ku mamoste jî got dengê miletê Kurd bigihîne di nav dewletên zilhêz, di va kongerên navnetewî. Îro ro tu bivê nevê çi dema ku tiştekî bo Sûriye tê durustkirin nûnerên Kurda tê dihenin bi navê ENKSê dirin hazir dibin û ev jî serkeftinek e bi rastî serkeftinek baş e. Lê tiştê ku mamoste jî got ez dubare nakim lê belê tiştê gelekî tadil miletê me Kurd hat û netîca siyaseta yanî encûmena siyaseta ava ku çê dibi li ser erdê demografiya Kurdî li herêma Kurdî gelek hat guhertin. Yani eger ji ber ji bilî Efrînê em bêjin serê kaniyê zatin hemî nizamên bêjin bûne Ereb an jî Turk Qamişlo an jî Cezîrê go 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 berê yani em karin bêjin zêdî 85 prosenta Kurd bûn îro belkî negiyayî 30 40 prosentî Kurd. Hemî bûnin netewên dî 2 milyon kes ji hundirê welat em bêjin ji Humsê Hemayê wa hatin ketin Cezîrê de û îdara zatî qebûl kir ev mesele wê çaxê demografî gelek hatiye guhertin. Wekî dî jî ji ber xelk feqîr in lawaz in yanî kar dest wan nakeve bihabûn gelek e ev penaberî çê dibe heta îro ro yanî ez li vir em nerwêjin em dibihîzin rojane Kurdên Sûrî bi taybet yan tişkî gilkî balkêş ku kesên Kurdê me yî li Kobaniyê koçber dibin tên ji dervî welat. Yê ro Kobaniyê dibe di nav destê Rêveberiya Xweser de yê gerek bi kêmanî ew kesên ku li cem wê biparêze wa bi kar bînin wa bişxulîne pera bide wa ma yanî jiyana wa xweş bike yanî di nav destê wa de ne û ji wir direvin tên Ewropa. Yanî bêguman insan her insan rewşek wî taybet heye lê belê Yani em bo ev xelkê di nav destê me de em karîn biparêzin. Yani ew ew projeye ku mamoste Nehmet got ew her du xal gelekî giring bûn ku cihê xwe yek biparêze û ew miletê ku îro ro di nav ser xaka xwe mayî karibe bi kêmanî rewşa wî rojane xweş bike û temîn bike mesela feqîrtiyê mesela buhabûna tişta. Yani ev hegem bêj bêjin bi yani bi gelemperî Ew kêşa me ya kurdî ya kurdî ya ku berê me digot Kurdistana Rojava an jî hersî herêmê me bi kurdiya xwe yê herî taybet îro re lawaz bûye. Kêşa me jî lawaz bûye. Erê îro navê me hey di nav kurda de di nav dewletên zilhêz lê berê tu were rastiyê yanî ew kêşa kurdî bi rengê xwe yî netewî bi tevgera xwe yî siyasî kurdî netewî gelkî lawaz bûye. Ew jî ne sûncê her du terefa yê belkî sûncê nav dewletên zilhêzê lê belê gerek em xebatekê baştir bikin. Bi taybet em kurdên ji dervî welat îro re yanî hejmarek baş çêbûye. Em karibin bin alîkar çi be nekesê re çi bi rêveberiya xweser re em karibin dîsa karibin ew şewqa tevgera kurdî, rewşa kurdî, kêşa kurdî bînin holê careke dîtir. Belê mamoste. Belê gelek spas em vî xalî jî eger tiştekî din tune be em derbas dibin diçin xala xwe sêya. Xala me sê em dizanin ku do hejdê Adarê şeşemîn salroja dagirtina Efrînê bû. Helbet dagirtina Efrînê ji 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 dewleta Kurdistanê Tirkiye nehat danegirt ku carek din bû kete binê ewkê Tirkiye hat ji xwe dagir bû û ji Sûriyê jê derket û kete destê kete destê Tirkiye. Îca Tirkiye bi wê jî nesekinî hat gihîşte hema hema bêje nîvê nîvê Rojavayê Kurdistanê xistiye binê destê xwe û li Efrînê rojane nîne ku kes tên kuştin, kes tên revandin, kes tên talankirin, darê wan û ava wan û xwarina wan û bi hemî awayî tade tade û tundiyê ku li li dinyayê heta niha kes zêde nedîtibe li Efrînê niha her roj di jiyanê de heftekî berê xortekî 13 salî hate kuştin, sê roj berê yekê 16 salî hate kêrkirin. Werhasil salek berê Newrozê de sê kes li ber derê xwe hatin kuştin, kal û pîr û xort û nizam çi li beramber viya li beramber viya em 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 nabînin ya jî em dixwazin bi taybet ene kese helwestê xwe bi awakî belkî li pêştir belkî bi awakî bihêztir bi awakî ewtir hem li nav qada navnetewî û hem jî li nav welat bi ew bike û di siyaseta xwe de di diplomasiya xwe de viya zêde bi kar bîne yanî zêde li ser raweste lê mixabin ez bi xwe li be ku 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 hema bêje rojane belkî deh ewka dixwînim ene kesê hema bêje temam li belkî li li Kurdistanê ya jî li Efrînê nikare tiştek bike lê li Ewropa eva eva du roje sê roje li tu cîkî me bi navê ene kesê tu çalakîkî nedît. Beramber wan karesatên li Efrînê beramber ku şeş sal e di bin dagirkeriya Tirkiyeyê de ye. Kerem kî. Mamoste Nehmet te dengê wî kirine? Mamoste Nehmet eger tê gihîşt ez dibêjim ene kese li li beramber Efrînê pêwistiyên ku xelk ji ene kesê hêvî dike ene kese bi cî nayne gelo hûn jî wisa dibînin eger wisa ne çima sebebî wî belê. Yani ez dibêjim mesela kêmanî bêguman kêmanî di xebatê pey û tişte hene vana bes em bigerin nexwazim dubare bikim. Efrîn a me bû. Yani ew siyasetên çewt berî ge Efrîn here me gişa digot Efrîn xusûsiyetek wê cûsiyetî heye. Efrîn çep e, çepî Kurdistanî dûrî mentiqa li Cezîrê wan. Kurd Efrîn mentiqak li xur û Kurd e. Efrîn mentiqak zengîn e. Çavê gelka li Efrîn e. Gelka li Efrîn bû yanî tê bîra me yanî digotin eger hukmekî zatî ji Kurdê Sûriya re derkeve wê li Efrînê derkeve ji ber mentiqak li xur û Kurd e. Yani me digot xusûsiyetek Efrîn heye eger carekê em Cezîrê diparêzin gerek du carî em Efrîn biparêzin. Û parastina wê ne tehedî bû û murahene li ser mewaqifê dewleta guhê alîkar bin û û nahêlin Tirk vê meselê bikin. Û tewequ hebû berî wê bi meha in û Tirk dixwazin êrîş bikin û Tirk îla axirî. Maalesef siyasetê tehedî û murahenat li ser mewaqifê dewleta ew siyasetê şaş ewlewiyatê xebata me giştan kar. Yanî rojek Efrîn hat dagirkirin, wextêk derbasî bûn, ewlewiyatê xebata me hatin guhertin. Yanî cuzek ji me, ji xebata me ma îca divê em dîfaa çawa dîfaa Efrînê bikin, çawa dîfaa xelkê Efrînê bikin. Yanî Efrîn bû hemek hemek li ser hemê me zêde bûn. Çima em ê himûmê xwe zêde bikin? Ne lazim bû ji me re axir yanî Efrîn kederek du xist ser kederê me de û xebatek zêdetir ji me re peyda kir ke em di wî warî cî bixebitin. Berê em karê me gişt têra me nake, îca tew barekî dî jî xistin destê me de. Maalesef ew wilo lê hat. Yanî em bêjin qet'an em tewsîf bikin em em ne muxtelifin di tewsîfê de. Qet'an ev fesailê ku îro seytare kirine li ser mentiqa Efrînê tu karekî baş nakin. Ji întîhakata bigir, ji revandinê, ji etawata çi karê xerab heye dikin. Belkî ne giş wek hev, lakin exlebê wan xaseten hinek jê hene. Hemek wan tune ile 149 û ila axirî. Em di tewsîfê de em ne muxtelif in du cara em tên kirin li Efrîn întîhakatê mezin jî tên kirin rojane tên kirin. Em ê çi yanî himber van mesela em karin çi em dibêjin ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî muhima me çi ême rojekê jî me nedayî paş em dibêjin divê ev întîhakatana giş em fedh bikin fetha van întîhakata bikin li hemû derê destê me diyê ya dengê me diyê di nav dewleta de em fedh bikin û em wek cuzek di hundirê îtîlafê de jî em de'w dikin her civîn em de'w dikin di îtîlafê de em de'w dikin divê ev întîhakatana bisekinin û ka rê çi ye ge ev întîhakatana bisekinin û ji xwe em em îtîraf jî bikin li heta radeyek mezin tu seytara îtîlaf rast wek qitaek siyasî tu seytara wêna li ser van fesaila tune û ev fesail tu carî jî bi awêna nakin. Û îrada îtîlaf îrada gelek ji yanî em bêjin ji îrada wêna kêm bûyî û tu seytara wêna tune. Em de'w dikin li îtîlafê. Rojane em de'w dikin li inu hûn wek qitaek siyasî û em jî cizek ji îtîlafê em ne cizek ji quwatê wan ê eskerî em ne cizek ji hikûmeta wan em de'w dikin ku çawa karibin van întîhakata bisekinînin û di fetra dawî de ev heye ji xwe sê meh em di vê meseleyê dixebitin. Bi sala 2020 jî me îtîfaqe kir bi îtîlafê re ge em çawa karibin xelkê devera Efrînê û Serêkaniyê vegerînin cîwan bi terîqata min. Aniha ev sê meh jî em bi hev re guftûgoyek di nav me û îtîlafê de heye ji bo vê meseleyê. Ez çi dibêjim? Ez dibêjim yanî encûmen Texsîr nekirî di fetha van întîhakata de û de'w kirî li cemî'ê dewleta tedexul bikin vê meselê bisekirîn. Bîma fîha Tirkiye. Zêdî carekê em bi Tirka re didin û me dayî û stendî û di lîqaatê ku me Tirk dîtin her mîlefê esasî li pêşiya van dîtina em çawa karibin van întîhakata bisekirîn. Ême wek encûmen siyaseta me di mesela Efrînê de Ne tenê feth û întîhakات in. Ême xuttak me heye. Em dibêjin heta ku wezê Efrînê çareser bibe du merhele hen. Yek jê çareseriya bi temamî evaya nayê çareserkirin li rewşa ku wezê Sûriya bi giştî çareser bibe û çaxê rewşa van deverê ku Tirkiye û fesail tê li wir gişt hel bibin. Ew heta ku wezê Sûriya çareser bibe. Heta wê çaxê tiştê em dixwazin em dibêjin yek jê Divê întihakat bisekinin û milk û malê xelkê vegerin wan. Di do, divê alîkarî bê kirin ki xelk vegerin mala xwe bi şeklekî amin, yanî ewda tewîye amin. Sisê, divê xelkê deverê îdara mentiqa xwe bikin. Xelkê deverê bikin. Yanî yek întihekat bisekinin û ev mujrimane bên teslîmî edaletê bin. Di do mumtelekatê mumtelekat vegerin. Di sê alîkariya vegera xelkê bibe. Çar îdara mentiqê teslîmî xelkê deverê bibe, xelkê Efrînê bibe. Ev çar xalana, ev bernamicê me yê em li ser dixebitin. Çi li cem Tirka be, çi li cem Îtîlafê be, çi li cem dewletê em bi wan re didin û distînin, em dibêjin îmkaniya çareserkirina wedê Efrînê bi şeklekî mueqet divê ev her çar xalana cî bi cî bibin. Em di vê meseleyê de dixebitin. Lakin çareseriya wê bi giştî bi temamî ew dimînin ji wed'ê Sûriya giştî re hel bibe. Kêmanî hene, mumkin e kêmaniyek li vê de peyda bibe, li aliyê de peyda bibe, lê tiştê ji encûmen hatiye em dibêjin belkî me nedayî paş. Bi şiarata û bi hutafata ne wed'ê Efrîn hel dibe û ne Efrîn vedigere. Bi şiarata û hutafata. Bi kar vedigere, bi danûstendinê vedigere, bi hîwarê vedigere, bi temîna yanî bi eleqatê meslehî bi xelkê re heta dikarin wan qanî bike alîkariya me bikin. Ana ev vê fitrê em li ser vê dixebitin em çawa karibin xelkê Efrîn we bilexes xelkê Serêkaniyê vegerînin deverê ji ber Efrîn miletê me lê heye. Lakin Serêkaniyê kes neyê Tu kes tê de. Belê cê mixabin. Belê gelekî spas Mamosta Elbaqî divî divî mijarê de gel tiştekî ku cenabê te bêje ya jî bipirse. Na wala zê bêjim. Kerem ke. Bêguman yanî ana her du hêz jî em bêjin ene kesê bî an jî rêveberiya xweser an jî dem yanî dema ku Efrîn hebû kî desthilat bû têre PYD bû an jî YPK bû eger bêjin YPK. Lê piştî ku hat dagîrkirin yek fîşek jî ji aliyê YPK bi alî va hêzên çekdar ne neçû. Yani ev cihê pirsek pirsek mezin e. Yani wexta tu insanekî şorişger be bi rastî û tu xwediyê exakê bû û sîleh destê te de heye û dijminek hat cihê te dagîrkirin kir. Yani bi kêmanî tê ber xwe bide. Kêmanî tê tê eskerekî dua ji wa biko ji bo bitirsin. Bo bo te'del miletê te nekin. A di dua ew kesên ku koçber bûn di wê demê de yani û çûn ketin muxeyemê Şehba dora Helebê. Heta îro ro Ev cemaeta Rêveberiya Xweser nahêlin ku ev kes vegerin Efrînê, vegerin malê xwe. Ev jî xeletek gelekî mezin e. Bela vegerin, erê Tirk li wir in, erê ev grûpên çekdar li wir in, lê belê ew xwediyê va xaniyan in, xwediyê vî vê erdê in, xwediyê va daran in. Yanî gerek bihiştane ew xelk vegerin. Lê bixabin xuya siyasetek wiha hebû, nehiştin yanî û hejmarek wa mezin e ne no hejmarek biçûk e nehiştin ku vegerin. Ev ev xalê min li ser rêveberiya xweser li ser enekesê ez bawer im wa jî siyasetek çewt meşan di destpêka wê de yanî gerek yekser dema ku derbas bûn erê hinkî dudilî hebû di vê meseleyê de hinka digot eger em herin mektebê xwe li wir vekin wê bêjin hûn sîxurên Tirkan in hûn mîtê Tirkan in lê me em venekin jî em dûr bikevin wayê te'dil miletê me tê hinkî dudilî hebû yên di gumana min de dema ku we behsa leşkerên roj kir bi rêveberiya xweser in û eger em bibin şirîk em ê bibin em ê leşkerê rojî werînin têxin herêmê dê wê çaxê gerek we yani dem çûyî taban ewan vegerin ve nagerin paş wê demê wexta ev şer ev hêzên grûpên çekdar derbas bûn gerek hêzek kurdî jî çekdar hebûna li wir kêmanî bo parastinê yani ew leşkerê roj gerek wê wê demê derbas bûna ya di dua Yani erê siyaseta we wek siyaseta koalîsyonê ya îtîlafê ye, lê belê gerek ew taybetmendiyek we jî hebana her tim di hundirê Efrînê taybet piştî ku em bêjin YPK xwe jê kişand an jî jê derketin. Û bi taybet gerek we yanî bi diplomasiyek mezin bi Tirka re we girê dana ino ev herêm herêmek kurdî ye, xisûsiyetek wê heye. Yani ev karê tê kirin karekî yani ji bo we jî ne baş e, ji bo Tirka jî ne baş e û ji bo me Kurda jî ne baş e. û ev erebê anêkê karin bi rengekî dijminayî tî li vê xelkê binerin û bi rastî jî wilo kirin. Wî ro ev kar û karên ku tê kirin ser destê we karekî gelekî kirê tê. Gerek helwesta we mamoste Nehmet ji wilo mestir bana ne bi beyanata tenê bana gerek dîrekt erê em dizanin mesela hûn siyasî kar dikin û ew jî eskerî kar dikin û dema ku esker sîleh di destê wî de bû a kesê siyasî nake yani em me dît yani çawa bi serê serokê îtîlafê kirin li wê ezazê bû û çawa bi tepal serê wî xistin yani em vê dizanin lê bes dîsa jî hûn wek hêzek kurdî hûn xwediyê xakê nin hûn xwediyê vî miletî nin gerek bi tundî hûn derbas bûna di wê demê pêşî de li Efrînê. Dîsa tişt nebûye ez barim hûn karin bikin. Ji ber tiştê ku çê dibe li Efrînê mamoste Mîrza îro ro ji bilî mesela demografî hatiye guhertin bi gelekî jî mesela dînî olî dibêjin îro ro medresê Efxanî û Pakistanî hatinin li Efrînê medresa çê dikin ji bo xelkê Efrînê bielimîn olê û vegerîn şerîetê. Yani ji wilo paşketirtin ku çêbû di dinyayê tu cayê çênabe. Heger em nikaribin yani em wek kesên Kurd xwediyê yani gerek kesên Efrînî jî bilivin û em wek tevgera siyasî jî bilivin em nehêlin ku ev her du medresê medresê dînî çi Efxanî çi Pakistanî belkî Tirkiye derfet dayî we lê gerek em qebûl nekin. Ku ev mesele yanî li wir bi xurtî bi. Ji ber Efrîn bajarekî bajarekî medenî bû, sivîl bû, nêzîkî Helebê bû, şaristanî bû. Gelek karin efkarin xweşik tê de bû. Hemê wê qewmî gelek mezin bû. Lê belê wexta mesela dînî seytere bike yanî ew jê bibin hemî DAIŞ bi rengekî ji renga di pêşerojê de. Belê gelek Fermo ma. Belê gelek spas mamosta Elbaqî lê çûna Tirkiyê wê derê 100% ji ber ku Efrîn Kurd bû Deriyê Kurdistan ji bo Ewropa bû û ji wê ve fersed dît, ji wê ve keti, dagirt ku hêdî hêdî biçe heta Qamişlo. Eva eva siyaseta Tirkiyê bû ku ku wî derfetî ji xwe re dît, mane kir gol wê terorîst hene û û ketiye û niha jî dawet dike ku ku 30 kîlometre bikeve nav ewkê û demografiyê jî Baş xwe hêdî hêdî wek cenabê we jî behs kir ereba ji ji Filistînê tîne, ereba nizanim ji Şamê û ji nizam ku derê tîne li wê derê bi cî dike û Efqana jî her wiha wek cenabê we got. Yani eva eva siyaseta Tirkiye ku ku bêna kurdayetî ji ku derê hat dixwaze êrîşê wê bike eger quweta wî lê bipêçe. Yani ne ku ne ku ji bo ji bo bêjin ENKS û ya jî PKK û ya jî nizanim çi bû. Belê. Zama gama mamoste Nehmet komentar. Xwaze tiştek bêje kerem ke. Mamoste Nehmet eger dixwazî tiştek bêjî kerem ke li ser vî xalî. Mamoste Nehmet pirsekeyê li vir xortek tawan silav û rêj bo hemî kesê ji me nivîsînin. Xortek bi navê Abdîn Farûq dibêje dibê misteşarînê we henin kesên ene kesê gelek ji elûmê siyasî xwendinin û xerîcê hiqûq in. Çima hûn qediyak duwelî li Ewropa hûn ve nakin li ser mesela Efrînê û giliyê va hêzên çete bikin û wekî dî jî heta bigihê mesela Tirkiya jî gerek hûn bêjin siyaseta Tirkî li Efrînê çewt e. Hûn karin vî tiştê bikin gelo? Karin meruk her bike bes yani ana em em hinekî zelal bêje. Yani mehakimê dewlî di derbarî vêna de heta ana nikare tiştekî bikin. Rewş rewş li Sûriya rewşek siyasî ye. Yani Tirkiye şerîkekî esasî ye di emeliya siyasî de û helîfê NATO ye û helîfê Amerîkana ye û yanî em ji bîr nekin heta çi derecê destê wê dirêj e di vê meselê de. Yanî giliyê Tirkiye di van mehakiman de ew mehakim jî em zanin bê heta çi radeyê tesîra van dewleta lê heye cedwa wê tune. Yanî a esas em di karê siyasî de ana bixebitin baş e lê ne mana wê ez nefî dikim tiştekî darûrî ye evaya munezematê me em dehf bidin hinek munezematê me hiqûqî xelkê me li Ewropa em karibin zêdî kaxetekê bidin meşandin yani êm em karê xwe siyasî dikin temam munezematê me hiqûqî hene munezematê me mujtema medenî hene em karin vana bi şeklekî dê bi kar bînin karibin di vî warî bixebitin yani em cemî kaxetê xwe sistan bikin û tiştekî baş bû eva jî cê cê yanî wek nerînekê mero lê bisekine baş. Tu zanî mamoste Nehmet biborî mamoste Mîrza. Berî demekê dema ku Tirkiya gef li Rojavayê Kurdistan dikir û bi bomba bombebaran kir û ew tiştên wê heta kahreba yani pekand gelek ciyê ciyê genim teqand yani çend xorta çend xort bi tenê gilî Tirkiya kirin di cem Îttîhad Ewropî Yekîtiya Ewropiya û di vê dirûştina xwe yî dawî gotin tiştê go Tirkiya di serê Rojavayê Kurdistan dike digihê ciyê dijminayetiya şer li dijî Kurda. Yanî bi çend xorta dema go xwe livandin gihan vê biryarê û ji wê demê dijî Tirkiya êdî yanî ew ew mesac giyayê ew sîgnala Ewropî Îttîha Yekîtiya Ewropiya giya Tirkiya û tiştê ku hûn bi serê Kurda dikin bi serê herêmê dikin ne bi Kurda serê herêmê dikin digihê ceraîmê herbê. Yanî wê çaxê baş bû karekî baş bû. Bi hûn jî îro ro hûn bi Ewropiya rûdinên bi Amerîkana rûdinên hertim vê gazinê bikin bê erê Tirkiya cîran e em naxwazin tade li em li hev bikin lê belê ew tadak mezin li miletê me dike binya tehtî dema ku heta kehrebê dişewitîne mamoste Nehmet ne ji bo PKK û ne ji bo îdara zatî dişewitîne ji bo te jî dişewitîne ji bo xelkê me li hundirê welat dişewitîne ma ne wilo ye. Yani gerek em kêmanî em dîfaa wa meseleyê xwe bikin, tiştê xwe yî got me ava kirin. Belê, fermo, fermo. Wê çaxê de, wê çaxê de me resail şandin ji Umam el-Mutehide û ji Amerîka re û ji Brîtanya re û ji Fransa û ji Rûsya re ev dewletên zilhêz û ê muhtemin bi şe'nê Sûrî û yek ji Tirkiye re. Me gotin yanî ev tehdaya bû û zulma ku li milet bû ev karê ku yanî xelkê medenî hatin istidafkirin û jiyana medenî hatin kirin bi tişkî re teil û meşandin ji wan. Yanî dewletek ji wana nemaye me neşandî ji wan re. Daya çi cara liqaatê me çêdibin yek ji xalê ku em wan re munaqeşe dikin rewşa Efrînê. Belê. Rewşa ev ev tedexulat û êrîşê li ser deverê tên kirin, jiyana xelkê tê tehdîdkirin û xelkê dehf dide ber û koçberiyê de çi liqaek me yê navdewletî çêbûyî ez yek ji xalayî ev dibêjim. Ê em derneketin muzaherakê û îtisamekê û tiştekî din yanî em gotin çima derneketin îtisamata li Xemso dijî wan. La bişîn wê mufîdtir bi ji me re ke em li hundirê Qamişlo wê îtisamê bikin teqakê û bê cedwa wê tune. Yani em eleqatê xwe yê navdewletî di qet'an me evayan dayî baş. Yani mamoste Nehmet xortek nivîsandî divê ji karê xebatê wek divê hûn her tim va tiştê ku çê dibin xerabiya ku çê dibin di heqê Efrîniya de hûn her tim bînin ziman û gerek yanî kenalek weyî televîzyonî hebane her tim vê meseleyê hûn bigihana cîhanê û bigihana miletên dîtir û miletên herêmê. Yanî gerek karekî îlamî jî baş hebane. Belê. Daxwazek baş e û Xwezîk me karîba qenatek me heba û me bikira xwezîk. Evet. Wala gerek perê we çê bûbin. Karîbûna qenatek pêşerojê çê bikirina li hundirê welat. Rastî ez vê îtiraf bikim di warê îlamî de encûmena me neştimanî Kurdî em gelekî li paş in di warê îlamî de ne yanî xuyayî. Yani alîkariye alîkariye ji va kesê rewşenbîr bixwazin û karin min bi hev re hûn karibin karekî baş bikin. Ji me ji me bixwazin em ê kanalekî ji we re çêkin. Ewayê mamoste Mîrza xwe da bira. Keremek mamoste Mîrza. Belê. Belê gelek spas mamoste em vî xalê jî derbas dikin ji ber ku mesela Efrînê bi xwedê em bi rojan şeş sal e Efrîn hatiye dagirtin em şeş sal biaxivin ew ê xilas nebe wê neqede ji bo wî jî em niha li vir dihêlin û derbazê xala dinê dibin xala ew ê Gir Peterson berpirsê UNê ku li li Sûriyê ye heta niha dixwest bi awayekî destûrî digot em ê mesela Sûriye hel bibe û filan û bêvan lê hefta çûyê ewî beyanekî da di beyana xwe de dibêje çareserkirina vî tiştî siyasî ye û ava jî niha zehmet e. Îca îca eger tiştê siyasî bi wî awayî ku bi bi siyasetên ew nebe tê mana ku dibe çek bikevine, silah bikevine navberê, şer bikeve navê ku temîz bibe heta ku siyaset jî li ber rûnê. Gelo hûn çawa difikirin? Yanî hûn vî gotinî çawa şîrove dikin? Zanîn rewşa Sûriya îro bi temamî bûye biryarek dewlî yanî bûye meselak dewlî yanî nemayî biryarek Sûrî bi tena xwe bêtir bûyî biryarek dewlî. Hûn hûn dizanin destpêka şoreşa Sûriyê de Metirsiyek dewlî mezin hebû bi nisbet wetayê Sûriya û gi xerabiyê wê derbasî Ewropa bibin, derbasî hawîrdor bibin. Ji ber wilo îhtîmamek dewlî mezin di destpêka şoreşê çêbû. 2004 biryara navdewletî gi mufawedat di wexta muarede û nizam de bên kirin û biryarek di dosê çar derheqê wetayê Sûriya derket. Yanî bi îhtîmamek dewlî qerara dawî biryara 2254. Biryara 2254 bi rastî wek dibêje xaçerêkek xweşik bû ji bo çareseriya mesela Sûrî. Ji çar selat bû yanî yek jê a esasî tê de avakirina heyet hukûm îqalî bê kirin. Û ew heyet el-hukm el-intiqalî wê lijnak destûrî çêkir paşê herin întixabata îlahî. Heta sala 2015 tewafuqek dewlî li ser vê neqşerêyê hatibû kirin. Xuya dikir yanî ew heyet hukm întiqalî û guhertina Bişar el-Esed û guhertina nizama Sûrî ne li gor me'dê hinek dewleta bû, ne li gor berjewendiyê hinek dewlet bûn. Ev biryar dan sekinandin wexta riya Astana vekirin û di riya Astana de ez dirêj nakim biryara avakirina lijnak destûrî xistin pêşiya karê siyasî. Yanî emeliya siyasî diçû li ser esasê mufawada di orta muarada û nizam de ser esasê biryara 2254 nexşerêyek xwe baş bû. Astana hatin pirsgirêkek xistin pêşiya wê lijnak destûrî çêkirin. Yanî aliyat alavê vê lijna destûrî bi xwe dike ku lijna destûrî negê tu biryara. Yani terîqa teşkîla lijna destûrî û terîqa stendina biryara di lijna destûrî bi xwe de ew bi xwe dihêle ku wê lijna destûrî bi ser nekev. Axir yanî emeliya siyasî dan sekinandin. Paşê heşt cewlatê lijna destûrî jî çêbûn. Ew heşt cewlat jî tu gavin ber û pêş de navêtin û dawî jî rejîma Sûrî û Rûsya jî ew lijna destûrî jî tatîl kir. Yanî mesarê siyasî û lijna destûrî bi giştî hatî tatîlkirin bi sebebê netewafuqa dewlî li ser çareseriya pirsgirêka Sûrî. Netewafuqa dewlî tatîl, tecîl kir. Ezematê Guldiniyê çêbûn bi dû de, ezema Ukrayna, dûre Xezza, mîlefê Sûriya paşguh ana haliyen mîlefê Sûriya paşguh bûye. Îhtîmam dereca yekê ana ji xwe bûye Xezza û berî wêna jî Ukrayna yanî meselê siyasî tatîl û hûn zanin Sûriya jî bûye menatiq nifûz ev menatiq nifûz Astana ji xwe du meselê muhim kirin, yek jê lijna destûrî a di qerara xefd û tes'îd, yanî ev menatiq nifûz kirin yanî coğrafya Sûrî perçe kirin bi hudnata di nav van menatiqê nifûz û madam şer tune û madam beramîl tune ew guhdana dewleta ew metirsiya dewleta jî ji rewşa Sûrî kêm bû û mîlefê Sûrî tecîl bû. Ana wed'ê ê dewlî ê gelkî germ mesela Xezayê. Xelk giş dibêjin piştî Xeza wê ne berî Xeza be û piştî Xeza wê xerîta siyasî mentiqa Şerq Ewsat de bê guhertin, xerîta siyasî wê bê guhertin û ev xerîta siyasî heger bê guhertin berî her tiştî dewra Îranî dê bê tehcîmkirin. Yanî çareseriyek ji mesela Îranî re bê dîtin bi îtîbar destê Îran dirêj li van mîlefata gişa de û qetiya Şerq el-Ewsat, wed'ê Şerq el-Ewsat, wed'ê Xezza giş çareser nabe eger pirsgirêka Sûriya çareser nebe. Ji ber Hafiz Esed di zemanê xwe de sê meselê gelekî xerab kirin. Yek jê ew Cebhet el-Muqaweme û Cebhet el-Sumud û Tesedî û neçareserkirina qediya Filistînî hişt bû daîmen bibe cê muzawedata û mumaresa diktatoriyetê û qemê şewbar. Di do nigê Îranê di mentiqê de wî tespît kir, wî tespît kir û Lubnan ew Lubnana şibih demokratî têk çû. Yanî ezema Sûrî Yani Sûriye merkeza sira'î mentiqa Şerq Ewsat e û merkeza teweccuha tewacuda Îranê, merkeza hebûna Îranê, destdirêjkirina Îranî ji Sûriye dest pê dike. Yani Şerq Ewsat wê ewda wê çareser nebe eger di pêşî de rewşa Sûrî yani pirsgirêka Sûrî çareser nebe û baweriya me jî pirsgirêka Sûrî bi xwe jî çareser nabe Eger di mesela demokratiyetê di hundirê Sûriye de çareser nebû di pêşî de jî mafê Kurd û hemû mukewînetê Sûriye cîbicî nebe. Li pirsgirêka Kurdî jî ew di Sûriya de mifta. Yanî hebûna demokrasiyê tê dilê Sûriya dê û Sûriya jî mifta hela qedayê Şerqul Ewsat û Niştî jî. Ya gava Peterson dibêje zehmet helek siyasî îro yanî baweriya me di nabêje hel mayê eskerî ji ber nakokiyê dewleta û siraa dewlî îro roj giyayê derecakê hiştî emeliya siyasî Sûriya tatîl. Belê. Belê gelekî spas. Mamosta Elî Baqî di vî mijarê de Belê. Lê zêdekî ya jî tiştê ku bi awakî din şîrove bikî. Belê. Nizanim me dibînim bêjim sîgnalek ji Ger Peterson çûye. Îro ro em dibînin mesela Xeza hertim li dar e. Dixwazin vê meseleyê jî yanî ew guhdana li ser kêm bikin. Fedixwazin mesela Sûrî dîsa geş bibe bi rengekî ji renga. Yanî ger Peterson di vê demê de zêdî carekê hat Şamê giya bajarên dî welatên dîtir Siûdî îro di bala xwe de îro ro biryarek da ger Peterson Got eger Sûrî û Rûsya qebûl nake ku em vê komîteya destûrê li Cinêfê çêbikin, ji ber ne li gor berjewendiyê wa ye, em ê li Riyadê çêbikin, li Siûdiya Erebiya Siûdiya çêbikin. Dixuyayê dixwazin Amerîka û Ewropa dixwazin wilo je bi çavekî giring li Siûdiya Erebiya binerin, li Siûdiyê binerin. Nû divê heger tiştekî siyasî û çareserkirinek çêbibe wê li Siûdiyê be. Ji ber vî awî ger Peterson got wezîrê yê ji derve yê li Sûrî got heger hûn va qebûl nekin em zanin rewşa we îro ro û pêwendiyê we bi li gel Siûdiya jî baş e em karibin vê komîtê vê civîna an jî vê gera niha ji bo destûrê em li wir çêbikin. Yani eger tiştekî wiha çêbû wek mamoste jî got siyasetin gelek tên guhertin li herêmê li ser vê meselê. Min dixwest tiştekî bêjim yanî ew bi xwe yanî mesela komîta yanî destûrê ji 2022 maşişa 2022 hatî rastendin. Bi gumana me îro ro dixwazin vê mesela Xezza yanî wilo kêm bikin ne nema fokus ser hebe nema hertimê jî em bêjin Xezza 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 divê mesela dijî li li kêleka wê rabe û bi rengekî xurtir Eger em bêjin mesela Sûrî ji bo ew mesela Xezza kêmtir bibe. Eger ana tu guh dide ragihandina Erebî yanî ez guh didim ragihandina Erebî ji bilî kanala Cezîre ew hertim rojane li ser Xezza diştexile kanalên dîtir nema bûye nûçeya yekem eger em bêjin digel ku kuştin rojane li çê dibe li Xezza lê nema maye nûçeya yekem ji bo kesên welatên dîtir an jî ji bo Ereba bi gelemperî. Demek ev mesela Ger Peterson wexta wiha jî dibêje xelkê ditirsîne û mesela siyasî zor e maneta ger hûn vê qebûl nekin îro ro şerekî dî çê bibe wê tişkî mestir çê bibe. Yani ew jî kare wek sîgnalekê ji bo va kesên li ser erdê çi rejîm be çi rêveberiya xweser be çi va hêzên çekdar be ji war dibêje heger hûn vê meseleyê jî qebûl nekin wê karibin şerekî mestir çê bibe. di pêşerojê de. Belê. Belê gelekî spas em derbazê xala xwe dawiyê dibin. Birêz mamoste Nimet her çend di nav axaftina xwe de behsa karê wê hevbeş li gel opozisyonê bi dirêjî behs kir. Ez dixwazim bipirsim anha peywendiyê we û opozisyonê ya jî koalîsyonê niha çawa ye hûn di kîja astî dane hûn çiqasa dikarin viya berdewam bikin zêde bikin ya jî kêm bikin. Belê yanî me pêşî got yanî destpêka şoreşa Sûrî di berî wê na yanî jiyana siyasî li Sûriye qeder hebû. Piştî şoreşa Sûrî dest pê kir bi rastî muarada Sûrî bi giştî yanî li pêşiya tofanekê bûn û ji hevketî bû, irtîbakek bi muaradê çêbû. Piştî şoreşê vê muaradê xwe da ser hev. Çi tenzîmî bi, çi heta nerîne û nerînek siyasî wilo nerînek siyasî mutekamil bi erebî dibêjin, li cem vê muaradê giştî tune bû. Yanî Di îtarê xwe yê tenzîmî de we bihîst yanî ewila wê Meclis el Wetenî Sûrî ava kirin dor bû îtîlaf dor mînasatê Heyet Tefawud. Li Riyadê giyan hebû heyet tefawut çêkirin. Ême em wek Encumena Niştimanî Kurdî ji destpêkê de me xwedî beşek ji muaredê me cihê xwe di nav muaredê de dît û em bûn şirîkê muaredê ji bo ku em bibin şirîkê avakirina Sûriyeyê musteqbelî em şirîk bin. Yanî em naxwazin ku em terefekî daxwaz bin ji muaredê yan ji nîzama Sûrî me talîba ji wan re biqedimîn. Ême em dibînin em Kurd mukewinekî esasî li Sûriya de divê em şirîkê avakirina Sûriya bin. Şirîkê biryara avakirina Sûriya bin. Şirîkê danîna distûra Sûriya bin. Em şirîk wek şirîk bên xuyakirin û ji di vê yanî ji vî derî de em derbasî nav muaredê bûne û em hebûna me di nav muaredê de wek me got di mutemeratê di mufawadatê Cinêf de em beşdar bûn, di hemû muesesatê wê de em beşdar bûn, di lijna destûrî de em beşdar in. Heyeta tefawud a îro ciheta a mu'teref dewliyen a ku wê mufawadata bi nîzam re dike, heyeta tefawud ji heft mukewînata pêk tê. Her heft mukewin yek jê Îtîlaf e, yek jê Minista Moskoyê, yek jê Minista Qahîreyê, yek jê Heyet-i Tensîqê, yek jê Fusail Muselehe ne, yek jê Musteqilîn in. Mukewinê hefta Meclis-il Wetenî Kurdî nûnerê me jî di vê tefawut de heye. Em dibêjin yanî hebûna me di nav muarada de di me jî jî dewleta dewleta jî di nav muarada de Kurdî zulmek zulmek derheqê Kurda tê kirin bi temsîla xwe di van di van dera de meselen di lijna destûrî de em Kurd hene Meclisa Wetenî Kurdî heye lakin temsîla wê nake. Di heyeta tefawut de em hene lakin temsîla wê nûneritiya me tê de zeîf e. Ev rast e em tiştekî wilo dibêjin ku zeîf e lê hebûna me darûrî ye û em darûrî jî em her daw bikin ku cihê Kurda di nav muaredê de xurtir bibe û dengê Kurda bihêztir bibe. Ev tişkî tankî tebîî ye yanî eleqatê me bi muaredê re yanî kêm zêde dibe, kêm zêde dibe. Gelek carî hinek ji wan, ji van muaredata hinek ji wan yanî tenesulê dikin, ji wan tiştê gi tewqî kirin, ji wan tiştê gi di wesaiqa de hatî gelek carî jê tenesulê dikin. Lakin hiwarek berdewam e. Çiqasî nakokî jî hene, lakin divê em berdewam bin û em bêtir dost û hevala ji xwe re di nav vê muaredê de peyda bikin. Hebûna me baştir e ji nebûna me di nav muaredê de. Divê em bêtir biqewit bin, divê em bêtir bihêlin mesalihê wan jî bi me bên girêdan û hebûna me ji xwe re jî bibînin zarûrat. Belê. Dengê te girtî mamoste Mêrza. Belê gelekî spas mamosta Nimet. Birêz Elbaqî tu çi dibêjî? Wala ez dibêjim gerek ENKS yan Encûmena Niştimanî Kurdî baştir sûde ji hevalê xwe yê tîlafê bistendana. Ne bes nû bi kar bikin û bi war di kongerên navnetewî de hamezir bibin, amade bibin, lê belê gerek taybetmendiyek we jî hewana kek Namet. Yanî ji bilî vê meselê hûn li Ewropa fûdeyek baş ji ber îmkaniyatê yê îtîlafê gelek yê pera gelek hebûn, gerek we fêde jê bikirina. Gerek we xwe wek encûmen xwe gelekî pêş xistane li Ewropa. û derfet hebû. Erê mesela li hundirê welata ge em bêjin rêveberiya xweser derfetê nadiwe, gerek hûn li Ewropa baştir xortibana. Berê ana jî carekê min ji kek Kamîran jî got, min got gerek karê we baştir bê livandin. Îro ro Yekîtiya Ewropa wê kongerekê mezin ji bo Sûriya çêbike di vê buharê de, yanî eger piştî mehekê di Eprîlê de. Wê 800 kesî wê hazir bike di vê kongerê ji bo piştevaniya Sûrî. Ji wê 800 kesî mamoste Nehmet gerek kêmanî 100 heb ji opozisyonê be. Û hûn beşek ji opozisyonê bi kêmasî gerek hûn wek encûmen deh kesê we di vê kongerê de hebin. Ji ber ev konger çi ye? Derî berî salekê biryar dabûn ku 5.6 milyar euro terxan kiribûn ji bo avakirina Sûrî. Ne avakirina Sûrî ji bo alîkariya bi xelkê Sûrî bê kirin wekî dijî wa xelka hinkî li pêş bixin. Yanî wê ji wê rewşa wî îro ro ya gelkî tund wî derxin. Yanî 5.6 milyar euro perenin gelek mezin in. Heger hûn di vê kongreyê de amade nebûn û we xwe neçespand û wê çaxê yanî ev tiştê ku çê dibe li hawêr dorê ji bo Sûriye wê tişkî we jî di nav tişta tune be yanî em vê dibêjin ji bo hûn alîkariyî bibin alîkar ji bo miletê xwe yî li hundirê welat ku ev pere hatin terxankirin û hatin peydakirin ji ber îro Ewropî dibêjin ew dewletên ku biryar dabûn û ew alîkariyê bikin dive wa pera temîn bibe ana û heger hatin Sûrî kêmanî ew behra vê herêmê me yê Kurdî ew jî hebe karibe ew miletê me di hundirê wê herêmê de baş bê lê bê xwedî kirin. Min li vir temam kir bes mamoste Nemet li vir xwişka me guhar guhar Memo silav û rê ji bo hemî kesên temaşevan yê ku me diner û nivîsînin pirsekê balkêş dike dibe îro ro ma hûn ji vê îtîlafê aciz nebûnin em dibînin heval bendê wa li gelek teadel miletê me li Efrînê dike û ew bi xwe jî karê wa û xebata wa li dijî Kurda ye. Ez karim vê jî bînim bîra te berî demekê yekî serokê Tîlafê bû ez bawerim. Muslit got yê me hemê me nemayê ji Sûrî pêve ji xeyrî ku em qedayê li ser wî projeya Kurdî bikin. Yani wexta hevalê we vê rengî dibêjin, dibêjin êja xwişka guharmam we dibêjin çima hûn xwe venakşînin ji vê peywendiya di navbera xwe û Tîlafê de. Kerem bik. Yani ana hebûna me di nav îtîlaf de wek me got îtîlaf hêzek esasî di muarada Sûrî de bi îtirafek dewlî yanî tê bîra we destpêka mufawedatê bi nîzam re îtîlaf tenê dikir. Îtîlaf tenê pêya mufawedata dikir heta ku heyeta tefawut çêbû. Yani îtîlaf kêmaniyê wê hene û em jî gelek carî nakokî di nav me û îtîlafê çê derbarî van mesela bes dimîne îtîlaf hêzek esasî di nav muareza Sûrî de bi îtîbarek bi îtîrafek dewlî xwebûna me tê de tiştekî darûrî ye û ne mana wê nake em kêmaniyê wan û tiştê nebaş dişerînîne û tiştekî wilo ew gotina hat gotin jî ne misal bi sidq û Serhad el Behra bû û gotiye hema me yî mesela Kurdî taban nefî kir û tiştekî wilo jî anî Neraz derket. Destnîşan nakin berde bes nefî kirin û ne ne cê yanî insanek têke vê mistewê de em dibêjin yanî hûn jî zanin yanî em Kurd ev bû 12 13 sal em di karê siyasî heqîqî û diplomasî dixebitin wek Kurd. Berî 2011 ne karê siyasî û ne karê diplomasî me nekiribû. Tu têkiliyê me bi dewletan nebû. 2011 me careke dît yanî berî wê eleqatê me hundirê daxilî de bi hezabê Cebhel Weteniyê teqdumî. Ji nifşkekê ve me û muaridê gişa me xwe dît em bi wuzara û kuferayê dewleta re. Yanî karê me siyasî û diplomasî emrê wê bûye çend sal 12 sal. Yanî bêguman kêmaniyê me hene. Heta aniha em dixwazin wan kêmaniyê xwe derxin û bê şek hebe. Lê axir em xebatê dikin û kar dikin û karê siyasî û karekî terakumî ye. Em ê bilikimin û em ji tecaribê xwe jî fêde bikin û em ê nesîhetê her kesî jî qebûl bikin û araê kişê jî qebûl bikin ki em karibin wan kêmaniya rakin. Heta ana caliya me Kurdî li Ewropa nuh caliya Kurdî heqîqî çêbûyî heta ana ew neketî karê û yanî me nikarî caliya Kurdî wek lazim tefîl bikira. Gelek xebat ji me divê, gelek alîkarî ji me divê, tim lê veger ji me divê em xwe xurt bikin û em têkevin xizmeta qediya xwe de. Bi redfiil û şîarata û bi gotinê em nav di hev bidin bixelitin em fêdê li qediya xwe nakin. Em ê bimînin di nav muaredê de tev kêmaniyê wan hene û tev xerabî jî gelek carî dikin lê di nav de jî hene î bi me re û dostê me ne kêleka me jî disekinin muhima me em van dosta pir bikin û xeraba jî kêm bikin qediya me pêşa çavê me bin tiştekî. Gelek spas. Gelek spas birêz Nimet Dawud em hatin dawiya bernama xwe lê hûn dizanin sibê Newroz e gelo mesaja we ya jî gotinê we wek bi navê ENKSê ji bo miletê Kurd ji bo Newroza Kurd çi ye? Êvara Newrozê yî. Belê. Sibê sibê êvara Newrozê belê. Newroz Newroza aştiyê ye, Newroza berxwedanê ye, Newroza hezkirinê ye, Newroza aştiyê ye. Em Newrozê li gelê xwe û hemû miletê cîhanê pîroz dikin. Bi rastî yanî eger em bixwazin bi rastî Newroz cihê xwe bibîne berî her tiştî em ê yekrêzî û yekhelwesta kurdî wek kurd biparêzin. Em ê tê bixebitin. Wê tim mesleha miletê me pêşiya çav be. Em helwesta kurdî bikin yek û em karibin rihê biratê û rihê xebatê di nav miletê xwe de gur bikin. Çiqas bi sedê sala xelkê nikarîbû agirê Newrozê vemirîne, em dibêjin wê nikaribin agirê xebatê jî di nav xortê me de vemirînin. Cejna we tevda pîroz be. Spas mamoste. Spas pîrozî li emrê te be mamoste. Mamoste Elbaqî mesaja te ji bo Newrozê sibê? Belê bê guman ez Newroza 2024 li hemî gelê Kurd pîroz dikim li seranserî Kurdistanê û cîhanê. Bê guman hemû kul û derdê me Kurdan ku em bibin yek, yek helwest, em li kêşa xwe ya netewî xwedî derkevin. Çi li Rojavayê Kurdistanê be, çi li perçê dîtir be û em karibin li vir li Ewropa jî karekî baş ji bo netewa xwe bikin û ji bo xelkê xwe li hundirê welat û cejna Newrozê li we teva pîroz be. Belê gelekî spas pîrozî li emrê te jî be û malbata te jî mamoste û ez jî bo li ser navê xwe û li ser navê Çarpel Medyayê cejna Newrozê li hemî gelên Kurdistanê û hemî cîhanê pîroz dikin. Hêviya me ew e ku Kurd em dizanin ku Newroz ji bo hineka ji bo hinek netewe belkî sala nû ye belkî destpêka havîne lê ji bo Kurda hem sala nû ye hem destpêka havîne û hem jî remza têkoşîna azadî û rizgariya welatê wî ye. Em hêvî dikin bi hest û bi wî şiûrî gelê me Newrozekî baş derbas bike û salê pêşî de bigihîje armancê xwe û ji bîr nekin sibê êvarê carekî din bi bernamekî taybet saet heftê êvarê di Çarpel Medyayê de bernamekî Newrozê heye. Em hêvî dikin em tev bi hev re gudariya wî bikin û bimînin di xêr û xweşiyê de heta bernamekî din. Êvar baş. Êvar baş. Êvar baş. Êvar baş mamoste carek din spas. Baş. Spas. Mala te ava her hebî.